Gundê me Çormê Gabarayê ew jî ji gundê ê mesela zadê wan şewitîn û tedel wan hat nisba me yanî şewatayê kêm bû bes ê pir ê Heso bû gundiyê me ne ew jî û Çorme û Heso sînorê hev ne. Lijne hat ji Amûdê hat û ji meclisa a Çaxir hatin û mesahet pîvandin û qedirandin heta beşta û derî û şibaka û ev xertûmê avê, motor, xetas û keblê kahreba giş qedirandin û çêkirin. Ev lijnak hat û wilo ji me re gotin û çûn. Piştî wê got lijnak heyî divê hûn herin Amûdê cim Naib el Am bêçî ev ê Amûdê wê wek tehqîqekê bide. Em çûn wê dekê jî me pirsin hebûn ji me kirin me da wan û got xelas yanî ala esas tewîdek heyî û heya ana me ne tu tewîd dîtî me ne tiştek dîtî û ilmen yanî pere hatin dan hevdûn ji alîkariya a xortê ê leşker di nav xortê me di nav de bûn. Layê min yek jê 10,000 da ratibê xwe stend got vêya ji bo êşewatê û yanî pere ji hevala jî stendin û heya ana tiştek negiyay milet û pirsa me yanî ka ji bo çi wilo kirin û ilmen pere digot pere ji derve jî hatine me tiştek nedî. Ewelen em ji Hesê Ûso ne û ewel agir jî tu karî bibêjî li Cezîrê çêbû ji Hesê Ûso dest pê kir. Ê me û layê birê min bi hevdû re yê 85 dolmê me şewitîn. Roja şewitî roja din min gilî kir. Min gilî kir heta wextê ku min gilî kir ê ji min pirsî got yanî tu hêviya te heye min got hêviya min tune jî welakin ez ê li derya xim. Çi derya hebe ez ê lê xînim. Yanî min muhawele bikin. Lakin heta anha evan insana tiştek nedayî ber çavê me em got wê tişkî bidin me. Heta carekê di wilo civatekê de em ştexalî çêbû li ser vê şewatê bi xwe bidat. Min got yaxê ez hêvî dikim hûn sehefî û siyasî terkîz bikin wilo li ser nuqtakê gelkî birekizînin. Ino exî me'ûnatê gotên serê 50% bidizin ne notî bidizin. Ji ber xelk ji mer dişînin. Xelk dixwazin ev kesê ku tadel wan hatiye bên ewidandin. Yanî eleqel hema nîvê xisara gi me me derkeve yanî ne'met e. Fe eva naxeyo heta anha tiştek nekirine û wer lijna kerre wê yekê bê wê yekê her wê yekê bê û qeda em xwestin û û valayî xeyo hêviya me di wan di gelkî qelsê û gibidin jî wê tişkî gelkî hindik bidin.